Temaşevanên birêz her li ser vê mijarê em ê rawestin. Vê carê mêvanê min mamoste Menal Hisko şirovekarê siyasî ji Swêdê bi awayekî zindî li gel me ye. Mamoste Menal dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Îro yan jî siba 19 Tîrmehê 10 sal li ser şoreşa Tîrmehê wekû PYD lê dike derbas dibin. Dixwazim bêhtir li ser vê yekê rawestin, armanc, destkeftî, sedem. Destpêkê de wekû pênaseyekê, wekû tarîfekê ji vê şoreşê re. Gelo şoreş bû yan na û li dijî kîjan aliyê ev şoreş rabûye? Di destpêkê de rêz û silav ji bo we, ji bo tamaşevana. Bi rastî ez gelekî eyb dibînim dema em navê grûpek çepte, grûpek peyayê dewletê dagirker ku hatin bi seladariyeke zor û çewt xwe li ser berjewendiyê miletekî kirine xwedî, ev grûpana qet navê şoreşê lê nabê. Ji ber heger em li dîrokê vegerin, di dîrokê olî de çi dîrokê di şoreşê olî de bê yan jî kê şoreşê di pey olî re şoreşê gorabûne, hemî şoreş dema tu lê dimeyzênê bi rengekî ji renga bi şêweyekî şêweya tu karê li ser biaxivê, tu karê serkeftiyê wê şoreşê bidê te ber çav û tu karê di kî derê de jî feşel aniye dênê ber çav. Ema nisbetî vê eva ku nav lê dikin nozdehê temûzê, Di 2012 de bi levhatinekê bi rejîma Îran û Tirkî û Sûrî re peya bûn û hedef û armancê ew bû ku mafê gelê Kurd Çi bûn ew hedef û armanc çi bûn mamoste mamoste Menal? Ew armanc û hedef çi bûn? Temam, em ê di vê derê de êne ser weke ku dema ku ew nav lê dikin û di beyannameya xwe ku îro belav jî kê kirine di bin siha navê şoreşa nozdehê Temûzê em ê êne ser. Ka em ê meyzên gelo vana çi serkeftin bi ser xistine. Dema ku peya bûn di wî wextî de hatin gava ewil ew bû ku heyata demonstrasyon li dijî rejîma Esed qedexe kirin. Di do rêxistinên siyasî ji mafê wana qedexe kirin. Sisê kesê çalakvan teror kirin û ev li ber çav e lîste gelek dirêj e ji Dêrka Hemko heta bi Efrînê dest pê bike. Di revandina zaroka de, di weke ere dibê tehcîr el qesrî de ew kesê ku hatin ji welatê wa ji gund û bajarê wa derxistin ji tecnîda îcbarî ya ku hiştin xortê me hemî dev ji welat berdan û baz dan ya di behra de fetisîn yan jî gihane Ewropa em werin bê çawa famîlî Ew bîr û bawerî, ew hurmeta famîliyê bi giştî tê birin, hatin mistewtenatê Xemr di devera me de parastin, hatin Murabba el Emnî parastin, hatin bi hezarê keç û xortê me dane kuştin di Reqayê Dêra Zorê de ne di ber ti tiştî de, em ê vana hemiçkî çawa bi rengekî şoreşê lê meyzênin, di do li hemberê vêna wextê ku behsa serkeftinê xwe dikin piştî deh sala ji parastina rejîmê, Efrîn îro di destê kê de ye û kê gunehkarî kir? Girê Spî û Serê Kaniyê destê kê de kê gunehkarî kir û deverê dî îro li ser rê na. Dema got beyana xwe di hewara xwe îro digihêne rejîmê ya Rûsya di wê de te tê xuyakirin bê peyayê kê bûn û şoreş ji bo kê û di dijî kê hate avakirin. Ev yek, ev tişt yanî ev xalên ku te behs kirine mamoste Minal li hember çi bicî kirin? Yanî li hember danpêdanekê, îtîrafekê yan xizmet xizmeteke wisa bê beramber ji rejîmê re wiha pêşkêş kirin. Careke dîtir kê ez spasiya te ser vê pirsê dikim dema ku tu dibêjê li hember çi ji ber ku evane ne terefekî seladarîk siyasî ye yan jî kê cîhetek şer'î ye yan jî kê şoreşek bi navê miletekî û gelekî kar dikê Ji ber wêna jî kê hemberê wêna tune ye, hemberê wêna nerx e, nerxê pera ye, nerxê dolara ye, nerxê mîtîtî û ajantî û emaltî ye ji rejîma re, ji dagirker re ye û evna hişkere û zelal Ocalan dehê cara aniye ziman, yek jê dema bi Nebîl Milhim re dibê ez dixwazim Kurda vegerên evê piştî şoreşa 25 an e, di do dema dibêjê Tirkiyeke demokrat Çê nabê parçe bibê, sisê dema dibêjê em qebûl nakin Başûr xencereke keyleka Tirkiya de ye, çar dema got destê xwe dê destê Heris Sewrî, pênc dema got bi Heşda Şebî re kar dike, şeş dema got xiyaneta Kerkûkê de muşareke dike û em berdewam bikin û berdewam bikin û berdewam bikin. Ma ev hemî ne nerxe qey ev li hemberê va siê xiyaneta ha ka şerefeke jê mestişt grûpeke murtezîq re îro got bi şikeft û kahvê Qendîlê de rûniştiye û bi mesîrê gel û miletekî dileyzê û spasiya wê ji gur ji istixbarat û ji mîtê û ji dijminê gelê Kurd tê. Baş e. Mamoste Menal bi hev re em ê li lêdwaneke kevin. Ya Riyad Hicab guhdar û temaşe kin piştre em ê vegerin mijara xwe. قال بشار الأسد بالحرف الواحد قال هؤلاء حلفائنا ونحن استثمرنا فيهم كثيرا خلال السنوات الماضية ويقصد البي كي كي وبالتالي نحن بحاجتهم الآن الآن نحتاجهم من أجل ضبط الشارع الكردي اللي يقوم في مظاهرات وشارك في المظاهرات والاحتجاجات منذ انطلاق الثورة السورية في كل المناطق الموجود فيها الأخوة إخواننا الأخوة الكرد وكذلك من أجل ضبط الشارع العربي أيضا ومن أجل أن يكونوا خنجر في خاصرة تركيا. Mamosta Menal, şiroveyên te li ser vê lêdwanê çi ye? Dema ku dibêje Beşar el-Esed di civînê de bi wan re gotiye ku pkk hevpeymanên min e, erkek bi wan hatiye spartin. Pirsek jî di vir de heye çawa pkk bû rêgir ji bo tevlîbûna Kurdan, tevlîkirina Kurdan di şoreşa Sûriyê de? Çawa nehêştin ku Kurd tevlî şoreşa Sûriyê bibin? Di destpêkê de ji bo min axaftina Riyad Hicab em ê di ser wê re biqevêzin, em ê werin gotina dawî ya ku Cemîl Bayik bi devê xwe dibêjê dibê divêt em û bi rejîmê re hûn guftûgoyê bikin û miletê rojhilatî û weke gotî avayî Sûriyeyê kara xwe bikin ji bo xatirê li bikevne şerekî de. Dema tu li vê axaftinê guhdar bikî Di do, dema ku dibêje divê hûn bi rejîmê re guftûgoyê bikin û îro li ser erdê bi Îranê re û bi Rûsa re dema tîbînê alê Îranê li dewsa alê xwe dihildin ev gotina Riyad Hicab yanî weke dibêjê tesbît her kevne jî tê yanî her em rastiyê berî Riyad Hicab heqîqeta pkk dizanin. Sisê çilo rêgirtî girtin em hemû dizanin piştî ku li Der'ayê ew şoreş rabû Hemze El Xetîb ew hate têrorkirin bi destê rejîma Be's di wê bi rengê têrorê ezab danê de kuştin. Piştî wêna bi du heftiya meşa herî mezin di Qamişlo de bû, meşa azadiyê li Qamişlo bû, li Dêrikê bû, li Efrînê bû, li Kobanê bû. Yanî devera Kurdistanê bi taybetî wekî Başûr hazir bû ku di wê derê de bibête bingehek ji şoreşa rastî û dirust re, şoreşeke ku nekeve destê Îranê û Tirkî û Qeter û Siûdî û Îmarat û bibête hezar parçe. Di wê derê de Amerîkî û Ewropî ê bi taybetî bi rastî jî ji ber berjewendiyê Amerîka deverê de girêdana Başûr û terefê Kurdistana Sûriyê bi hev re pir giring û sehl dibû. Ev di vê derê de avana hat bi planeke mezin, bi zanebûneke mezin, bi destê îstixbaratê kesê weke Qasim Silêmanî got hate Matarê Qamişlo û bi kesê weke Elî Memlûk û bi destê Serokê Îstixbaratê Mîtê Tirkiyê û Heşda Şe'bî bi vana re bi zanebûneke mezin hiştin ku miletê Kurd ji mafê xwe yê rewa dûr bikevin, heyata siyasî kuştin, miletê Kurd teror kirin. Pkk, ez karim bêjim di erkê xwe yê ajantiyê de baş bi ser ket, di erkê xwe yê irtîzaqê û mîtîngê de baş bi ser ket. Baş e mamoste, pirsek min yanî li ser wê yekê heye, ev peywendî, ev hamahengî, ev hevalbendî nexasim li Rojavayê Kurdistanê wê heta kengî berdewam bike, lê piştî ku em li lêdwana Bahoz Ardal guhdar bikin ku ew jî behsa hemahengiyê navbera pkk û PYD li Rojavayê Kurdistanê û rejîma Sûriyê de dike û dibêje eger ne ji me ba yanî behsa pkk rejîma Esed wê bihata rûxandin. Bi hevdura guhdar kin careke din tê bersiva vê pirsî bidî ji kerema xwe. Rejîm gerek ji bîr neke kî eger eger YPG ava nebûba û eger ne siyaseta a rêveberiya xweser û a xelkê Rojava bana, rejîm niha nemabû. Û heta niha ev dewleta Tirk û ew îtîlafa û çeteyê bi Tirkiyê ve girdayî, Kurda û rêveberiya xweser sûcdar dikin, dibê ne ji we ba me rejîm bixistana. Mamosta Menal ev hemahengî wê heta kengî berdewam bike? Di destpêkê de Ardal Xelîl kirasekî ji kirasê xwe pir meztir ji xwe dike ji ber kesekî emîlê dewleta bê ji xwe ti kes ê wîna li ber çav nedênê. Rejîma Esed bi planeke Rûsî, Îsraîlî, Îranî, Tirkî, îtîfaqek navdewletî heta weke îro li ser lingê xwe yê ji ber hê wextê rejîmê û hilandina rejîmê nehatiye û ev nav îtîrafa Amerîka û Îsraîl û Rûsya ye. Erdal, Bahoz Erdal dixwest ku bidê xuyakirin em jî ajan ne mezin in di deverê de lê bi berevajî wê ajantiya wî na li ser mafê gelê Kurdî hejar bû. Ema nisbetî ê çiqasî berdewam bike pkk di bîr û baweriyê min de heke em li vê siyaseta meresonî ku niha di rojhilatê de ji hatina Biden di Siûdiyê de û bi dewletê Kandavê de û bi Iraqê û Misr û Ordinê re û rûniştina ku sibe li Îranê çêbibe di neqebêna her sê dewleta de Rûsya û Tirkî û Îranê de ev ê gelek tişta li ber çav dênê lê ev hinek wext cêre divê heta ku li ser erdê bête xuyakirin. Nisbetî grûkê grûpê çete û murteziq dawiya wan xuyayî ye bê çawa weke dawiya Eymen Zawahirî û dawiya Usama Bin Laden û dawa bi dihê kesê wiha ê têror pkk jî yek ji wan grûpê têror e ê wexte kurê ku divê ew jî ji holê û ji meydanê re bê. Gelek spas ji bo mamoste Menal Husko şirovekarê siyasî gelek spas li ser şiroveyên te.